لێ گۆرەی زانیاریان راپۆرتەکە ڕۆژنامە نیویۆرک تایمس یا ئەمریکی پێخەمەت بەرسینگرتن و سنووردارکردنا دەسەڵاتە رووسیا دێ هەژمون و هەفکێشەی نیڤدەوڵەتیدا دێ دەمێ 6 ڕۆژاندا حکوومەتە واشنتۆن نێزیکی 17,000 موشەکên دژە تانک ji wan jî moşekên çavlîn radestî supaya Ukrayna kirîne. Ev proseye berêka snorên Polanda û Romanya û bi firokeyên taybet hatiye encamdan. Di beşekê din yê wê raportê de hatiye çend têzên ser bi fermandeya elektronîya Emerîkiyên bi ferqeya hinartina elektronî navdar lê çend mewqeyên serbazî li Rojhilata Ewropa akincî bûyne û çavdêriya hêrişên elektronîyên Rûsya dikin û lê demê pêtivî jî bersiva wan hêrişan didin. Lê gorey zaniyariyên rojnama New York Times ya Emerîkî belav kirîn. Dezgehên hewalgiriyên her du hikûmetên Washington û Berlîn dê hevirkiyê dane ku herêk ji wan bi les wê new zaniyariyan berêka heyva destgirt kom dikin û bo supaya Ukrayna firê dikin. Baştirîn belgejiya we demê Volodymyr Zelensky serokê Ukrayna biryar day lê welatê bimînît û berdamiyê bidete şerkirinê digel leşkerê Moskow. Emerîka berêka emirên peywendîkirinê û bi kodên taybet bikarînaya û peywendî dê navbera Joe Bidenê serokê Emerîka û Zelenskyê Ukrayna de hatiye encamdan. Bo heman merem jî li roja şembiya borî û bo demê sih xolekan serokên her du welatan peywendiya telefonî encam dayne. Belê van jora hevkarî û piştevaniyê neşiya serkirdê genç Zelensky razî bike. Lewran bo çendîn care rexnê lê welatên hevpeyman digirît. Daxwaz dike devera dije firîna esmanî lê Ukrayna bihête pesendkirin. Hinartina nefta Rûsya bo ji derve bihête qedeğekirin û firokên şeriyê nû jî bo supaya Ukraynî bihêne kirin. Dê beramber da Vladimir Putinê serokê Rûsya dê dumahîk da xoyaniya xwe da lîsta navê çendîn welat û saziyên nîvdewletî ku bê dijminên Rûsya bi nav kiriye û belav kiriye. Ji wan jî Emerîka, Almanya, Brîtanya, Fransa, Swîsra, Yekîtiya Ewropa, Singapora, Korya Başûr, Japon û çendîn welatên din.